Birêz Ferhad bi xêr hatine dema we xweş be. Ev pirsa ku em her kes ji xwe dikin niha em wê pirsê ji we dikin. Yanî çima heta niha konferansa Yekîtiya Neteweyî ya Rojava li dar neketiye, hûn di komîteya amadekar de ne, astengî û pirsgirêkên ku li pêş lidarxistina evê konferansê çi ne? Dema te jî baş e, dema karmendê Ronahî TV û dema temaşevana jî baş. Bi rastî ême wek komîta amadekar ji xwe derdorî sê heyva bûye. Em me civatê xwe dikirin, me hazirî dikir ji bona em karibin vî kongrî li dar xin. Bi rastî tenê partiyek nehatibûn tevlê nebûn, hemû partî ji xwe tevlê bûn. Partiyê PNK, partiyê em partiyê êk li dervî PNK û li dervî encûmenê. Me xwest encûmen jî bê tevlê bê. Me zêdeyî sê cara jî me me ji wan re got werin tevlê bênê lê bi rastî bersiv nedan û nehatin tev li wê komîtê nebûn. Me dixwest tev li komîtê bibin ji bo em bi hevdû re karibin reşpelgekê hazir bikin û li ser esasê wê jî em kongrê xwe li dar xin û bi xelkê xwe jî re par vekin wê reşpelgê. Lê mixabin nehatin. Di vê dawiyê jî berî Newrozê ji xwe te kerem kir, te got me dixwest em Newrozê di mizgîniyekê bidin miletê xwe, bidin xelkê xwe, em bêjin wek tevgera siyasî kurdî li Sûriye me ew kongir li dar xistiye, me ji xwe wê komîtek jî pişt re wê bê avakirin ji bo karib dan û sendina pêr bi Şamê bike. Lê wek min ha got encûmen nehat hazir nebû, me jî hinkî bi paş dixist, me xwest di rojê piştî Newrozê di van rojana de em karibin berdewam bikin civatê xwe. Di nav de jî encûmenê xwest PYD'ê bibîne, gotin hinek astengî, hinek nakokî di nav me û PYD'ê de hene, em dixwazin wek du alî bi hevdû re behs bikin û em ji jê derkevin, em hel bikin. Bi rastî ême jî wek komîta amadekar me ew derfet da hevalê PYD'ê û me ji wan re got, me got tu pirsgirêk tune ku hûn û wan hevdû bibînin, tiştin hebin bi hevdû re behs bikin. Ji xwe her du terefê kurdî bin, kî bin, du partî bin li hevdû rûnên. Pirsgirêkek di nav wan de hebe karin çareser bikin ji bona tişt nemîn û em karibin bi hevdû re karê xwe berdewam bikin. Hevdû dîtin, di wê hevdîtinê de ji xwe ew reşpelika a berê encûmenê jî radestî cîhetên garantor kiribû. Me jî wek komîta amadekar me reşpelikek hazir kiribû. Me ew jî radestî wan cîhetê garantor kirin ji bona vî kongrî. Ew jê reşpelikek ji her du alî bûn bû yek. Ew yek me civat kir ê me me wek komîta amadekar me li ser erê kir. Me got baş e û em îja hazir in ji bona em kongir bikin gerekî encûmen jî madam ew ê jî radestî van hevala kirî ew reşpelika xwe û hazirî li ser tê kirin gerek ew jî werin tevlê bênê em îja dest bi kongirê xwe bikin. Gotin em dixwazin hevdu bînin me got tişt nabe hev bibînin. Piştî hev dîtin bi rastî yanî ême me digot wê encûmen ji ber derketin Li ser ragihandinê jî gotin, gotin hinek pirsgirêkê me hebûn me bi hevdû re hel kirine û tişt di nav me de nemayî û civata me civatek erênî bû, gelek baş bû. Me jî bi rastî me got gelek baş e, wê naxwe di van rojê bê de ew ê jî werin tevlê bênê. Me car di jî ji wan re got werin tevlê bênê. Pişt re derketin yanî ez dibînim yanî van sê rojê dawiyê car di li ser ragihandinê hevalê encûmenê dibêjin ê me Tenê me tiştê xwe hazir kirine û me û PYD hazir kiriye. Ne ew reşpelek ne PYD û wan hazir kiriye. Wek komîta amadekar me bi hevdûr hazir kiriye. Yanî em hemû partî tê de ne, partiyê PNK hene, partiyên wek em tê de ne partiya pêşverû, Wehdê tê de ye, hinek partiyê din ê bi me tê de ne, kesên serbixwe ne, jin in, ciwan in, ê bi me re me bi hevdûr erê kiriye. Yanî ji bo kongir ew dibêjin ji xwe em kongir nakin û kongir ne lazim e. Ev kongir nema ne lazim e, em nizanin çima ne lazim e. Ême ji ber ev tiştê ku tê xwestin em dibêjin me bi xelkê xwe re par vekin, em ê civatekê ile yanî em çê bikin, em kon wî kongirî li dar xin, ji bo nage em xelkê xwe yî serbixwe jî di wî kongirî de hazir bikin, ew jî bibin şîrîkê vê belga me. Ji me re erê bikin, wê wextê em karin îja ji xwe di nav xwe de bi çi hawî be em wî wefdê hanê hazir bikin û bişînin danûsendina. Ê mixabin yanî heta noka jî. Birêz Ferhat, yanî we fêm nekir çima nayê. Yanî çima nayên konferansê? Eger ku ev konferans daxwaza her kesî, daxwaza gel e, daxwaza rewşenbîra ye, daxwaza partiya ye, çima nayê? Rastî ji xwe daxwaza gel e, daxwaza partiya yê, daxwaza me wek partiyên û daxwaza gelê jî, gelê me jî dibêje û heqê wan e jî yanî bi me re şirîk bin di van bi vê reşpelikê em çawa em Sûriyek çilo dibînin, çawa dibînin wek Kurd jî di hundirê Sûriye de xwestekê me çi ne û heqê me di hundirê Sûriye de çi ne ew. Madam em partî ne em ê ji xwe em ê ne bêyî miletê xwe herin em dixwazin bi miletê xwe re herin. Lê ema ê wan dibêjin ew kongir ne lazim e ne gerek e. Madam em partiyê siyasî ya jî em û PYD em li hev rûdinên em ê ji xwe wê çaxê em ê di nav xwe de yanî wê lijnakê ewekê wefdekî çê bikin û em ê herin. Madam em wek partî va me li hev kirî em ê herin. Nema gerek e em bi milet bişêwirin. Dibêjin Em bi milet bişêwirin û em herin wê kongirî çêkin, dibige ew reşpelka me hazir kirî gelek li ser erê bikin û gelek na bikin, em vegerin çargoşeya ewil. Na êm em newa dibêjin. Em dibêjin gerekî em herin bi miletê xwe re par vekin, em raya wan jî li ser bistînin û ji me re erê bikin jî wê wextê em pê xurttir dibin ge em herin. Em bi hêvîn werin tê de hazir bin. Lê heta niha ew bersiv ez nizanim yanî ew bersiv gerek ew bêjin ji bo çi em nayên. Çima em nayên em bi xwe wê hîn nizanin. Em jî dixwazin ji wan bipirsin bi rastî. Lê niha piştî ew civîna PYD û ENKS'ê çêbû te hindek mijar gotin, te hindek hûrgilî gotin. PYD ji bo vê meseleyê çi dibêje? Yanî ew alîgirê kîjan nerînê ye piştî hevdîtinê we bi wan re çêbûn bi taybet wek komîte amadekar? Pelê wek komîte amadekar PYD jî wek di nav me de wek komîte amadekar. Dîtinê PYD jî wek eynî wek ê me ne. Em ji ber me hevdûr bi hev re biryar stendî. Em dibêjin Bêyî kongir nabe. Divê ev kongir li dar keve. Çênabe em bêyî kongir tişkî din ê bikin, di nav hevdû de lihevkirinekê bikin bêyî em kongir li dar xin. Ew kongir gelekî giring e em bikin. Ji bo wê jî PYD jî eynî wek me dibêje, ji ber ku ew jî di nav me de yê, me bi hevdû re ew biryar stendî, PYD jî bi me re biryar stendî ku em kongir bikin. Bêyî kongir na çênabe. Belê. Pirsa dawiyê ez ê li gel we bikim. Heger hûn karibin agahiya jî bidin, ji ber ku heta niha her tişt bi rengekî veşartî tê kirin. Yanî berê jî we gotibû gerek di konferansê de were ragihandin. Yanî xala hevbeş a di wê reşnivîsê de çi ye? Bi taybet di derheqê nerîna Kurdan ji bo Sûriyê. Yanî Kurdan li ser çi li hev kiriye di ewê reşnivîsê de ji bo ku piştre karibin biçin nûnertiya xwe bikin. Ji xwe ew nerînê hevbeş nerînê me û encûmenê jî wek komîta amadekar û encûmen nerînê me gelek nêzîkî hevdû bûn. Ê me me ji bo Sûriya nenavbendî me xwestibû ji xwe me her du aliya jî yanî wan jî li ser erê kiriyê me jî erê kiriyê me gotiyê Sûriya nenavbendî be yanî lamerkezî be Berlemanî be Sûriya bi vî rengî em dixwazin. Navê Sûrî jî ji xwe li cem me bûye ciyek em li ser sekinîne ji ber ku dibêjin Cemhûriya Erebî Sûrî wek ew destûra guneh ji bo Sûriya amade kirin û hazir kirin û wê li ser kar bikin ew wek hikûmeta mueqet a a întîqalî dibêje heta pênc sala ême rastî me newlo em dibêjin navê wê Cemhûriya Sûrî be. Yanî mesela erebî jê bê rahiştin ji ber ku wexta em bêjin Sûrî be, Cemhûriya Sûrî be, wê wextê temsîla xelkê Sûrî bi tevayî dike. Yanî Kurd jî tê temsîl dibin, Ereb jî, Siryan in, Aşûrî ne, Durzî ne, Tirkmen in, her kesekî Sûrî xwe di bin wî navî wê bibîne. Lê wexta erebî bê tenê bêjin erebî, ême bi rastî em em Kurd in yanî dawiyê em ne rast em û ereba şirîkê hevdûn in, cîranê hevdûn in, bi hevdû re. Lê ema em Kurd in û dibê dengê me û rengê me jî di navê Sûriye de hebe û di di elema Sûriye de hebe. Belê. Pirsa dawî bi kurtayî birêz Ferhad. Ger ku bi rastî jî ENKS li ser helwesta xwe berdewam kir yanî israr kir, pêkan e ku konferansek were lidarxistin yê Yekîtiya Neteweyî ya Kurdî li Rojava. Ji xwe em naxwazin wê gotinê bêjin em bêjin bêyî wan. Ji ber wê yekê jî heta nûka em mane em dixwazin gerek e ew jî hazir bibin ji bo tevgera siyasî kurdî bi tevayî di wî kongrî de amade bû hazir bi bi xelkê xwe yî ê serbixwe jî û bi partiyê siyasî tevayî jî. Em naxwazin ew bêjin na em dixwazin biryara xwe bistînin werin tevlê bênê. Lê ê me jî di van rojê bê de wek komîta amadekar em ê civata xwe bikin di hundirê wê civatê de em ê binerin ka em Em karin wan wan yanî hazir bikin ew ê bêjin erê em ê bên ya jî ku gotin em nayên ka em çi biryarê bistînin piştre em wî kongirî karibin bêyî wan bikin lê em bihêlin li hêviya wan ku em ji wan re bêjin gerekî hûn jî di nav de bin. Ew ya dimîne ji bo civatê. Belê. Ferhad Hac Derwiş endamê Bîroya Siyasî ya Partiya Pêşverû gelekî spas we gelek xal di mejiyê me û her wekî mejiyê civakê de zelal kirin. Spas xweş.